جوینن اپوزیسیونا سوریایê li Riyadê paytexta Erebistana Siûdî roja çarşemê bi armanca avakirina helwesteke yekgirtî ji rêkberiya Sûrî re dest pê kiriye. Yek ji nakokiyên herî mezin di navbera hersî aliyên rêkberiya Sûrî de ew e mabûna Beşar el-Esed di dema veguhezanê de. Cîgerê serokê Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyayê Nehmet Davûd dibêje got ene kesê piştîvanî dide çi çareyekê got Sûrî bikeve qonaxa veguhezanê de ji bo çara siyasî. أنا كسي أمجزة كجرك بريان اجتماعي أقوتم ويدبي نظام سوري بين السادة ما في ويران كنا سوريا وهبونا ويجي وسلبي بين إيجابي لكن أموك أنجمنا اجتماعي كردي أم بينن أبناء بسبب أم بب حالة سياسية بسكنة أجر توافقك شيء ببقو حالة سياسية برو بيش دهر أم بو توافق تبي جو بشار بشار الأنبيجن يعني هبون ونموناوي مسألة مان ونمان اتفاقك لسر هبوناوي مرحلاوي صلاحياتي رنجي اتفاق بيكرن أما بس ولو بشكلك يا ريانا نقولوا يعني مناقشة السردبو رنجي جو كارب خدمة عجار سريا سياسي سوريا بقى وشقي أنجمنا نشماني الكيلكا ورأي بسك لا آلية كيدن سروکê Partiya Çeksazî Emced Osman got partiyeke di nava partiyên Projeya Federalîzma Bakurê Sûriyayê ye û ew nehatine vexwendin ji bo kombûnên Riyadê. Dibêje got bêyî amedebûna Kurdan wê di kombûnên ser pêşaroja Sûriyayê û pêkanîna çara siyasî bi ser nekeve. Bêtir nehatê xwestin ku etrafê iqlîmî destê wa bêkişandin ji melefê Sûrî di merahelê pêşî de munaqeşa hellek siyasî bêkirin ومصالح الدولي ومراعاة ببن دوردت باوريا مدى كرد بهيزا خو وهبونا خو وبسركفتني خو يكو سر عرضي كو بشدار نبن زحمته كو تحلا سياسي سوريا دا بيديتن یک ji xalên nakokîyan di navbera her sî aliyan de ser destûrê Sûriyayê û li gorî guhatiye pêşkirin destûrê 1905 an destûrê 2012 de û di her du destûran de jî mafê Kurdan nehatiye ziman. Hin şopînerên rewşa siyasî yên Kurdî dibêjin got tanaha Kurd nikarîbûn mafên xwe di danûstandinên navnetewî ya ser Sûriyayê biçesibînin. Nexwasim di guftugûyên ser destûra Sûriyayê. Loma pêwîst yani Kurdên beşdar di van danûstandina de çi di îtilafê de be çi ji dervî îtilafê de be ji ber Kurdin hene di kurbenda Moskoyê jî de hene û di Aqahîra jî de hene. Pêwîst bi yek nerîn li ser vê yekê li hev bikin civînek cudal darxînin pirsa netewî Kurdî bi bexalek sereke di hundirê çi destûrê nû de be ji Sûrî bê nîvsandin. Partiyên siyasî li Sûriyayê mîna rêkberiya Sûriyayê ne bi yek helwestin di derbarê pêşeroja Sûrî û pirsa Kurdî li Sûriyayê. Li gorî yên şopîneran got destwerdana dewletên herêmî di alûziya Sûrî de sedema serekeyê got helwesta yekgirtî ji opsiyona Sûrî re tune be. Zana Homer dengê Amerîka Qamişlo.